Bismillahirrahmanirrahim. Jiyana Pêxember aleyhi salatu vesselam. Gelî xwişk û birayên hêja. Ez di vê xutba xwe ya îro de dixwazim ji we re hinekî behsa jiyana pêxemberê me ji we re bikim. Ew ê ku ji bona seadet û bextewariya dinya û axiretê bo me rehber e. Ew ê ku em bi baweriya pêxemberiya wî, bi peyrewiya wî û bi hezjêkirina wî mukelef in. Deka werin em bi lingê fikr û ramanên xwe biçin 1400 sal berê li bajarê Mekke û Medînê gav bi gav bigerin. Em jiyan û heyata pêxemberê xwe yê alîcenab bînin ber çavê xwe û bi çavê xelq û kesayetên curbecur serpêhatiya wî binirxînin. Ew weke mezinê aîlê û malbatekî heyata wî wiha bû. Di mala xwe de rûgeş û devliken bû. Ti car gotinên ku mirov bişkîne nedigot. Ti car eziyet nedida xanimên xwe, wan rencîde nedikir. Timî dilovan û bi şefqet bû. Di karê malê de ji xanimên xwe re alîkar bû. Dayika me Hezretê Aîşe wiha gotiya, Pêxemberê me sol û pêlavên xwe pîne dikir, cilên xwe didirût, hinek caran paz didot, çawa ku yek ji we di mala xwe de dixebitê ew jî wisa dixebitî. Enesê ku di piçûktayiya xwe de tevlî malbata pêxember bûya û deh sal di xizmeta wan de maya, di heqê jiyana pêxember de wiha gotiya, Min ti kes nedîtiye ku mîna pêxember ji piçûkên xwe re bi şefqet û sehîlker bû. Belê, pêxemberê me di jiyana xwe ya malbatî de pir samîmî û durust bû. Ji sehabiyan re timî wiha digot, Qenctirînên we ew kesê ku ji xanima xwe re qenc û baş bin. Di rîwayeteke din de jî wiha gotiya, Qenctirînên we ew kesê ku ji eyala xwe re qenc û baş in. Di rîwayeteke din de jî wiha gotiya, Qençtirînê we ew kesê ku ji eyalê xwe re qenc û baş bê. Ez ji we gişta pirtir ji ehlê xwe re baş im. Ez bi Xuda son dixwim, ew kesên ku li jinê xwe dixin ew qencê we nînin. Ew weke ferdek ji civakê heyata wî wiha bû. Ew bi sehabiyan re rûdinişt. Xeber dida û suhbet dikir. Heta hinek cara bi wan re henekan dikir. Dema ku zarok bidîta ji wan hez dikir û bi wan şa dibû. Zarokên biçûk digirt hemêza xwe. Bi her du neviyê xwe Hesen û Huseyn dilîst û wan maç dikir. Li ber çavê wî her kes Çi hur, çi kole, çi xîzan û çi maldar yek bûn. Pirsa her kesî dikir, dilê wan xweş dikir. Ziyareta nexweşan dikir. Dema ku rastê kesekî bihata, bi hêviya selama wî nedima, wî berê selam lê dikir. Li hember her kesî gotinên şîrîn bi kar tanî û rûken bû. Bi destê eshabên xwe digirt, hal û xatirê wan dipirsî. Ew weke maldar û dewlemendek heyata wî wiha bû. Pêxemberê me yê ku serokê dewleta îslamî ya Medînê bû. Hem ew hem jî malbata wî bi jiyanek sadayî dijiyan. Ancak ji bona riza û xuşnûdiya Xuda timî alîkariya xîzanan dikir. Heke mecal û îmkana wî biha heba ti car na nedigot. Ti car li ser xwe an di mala xwe de pere, zêr, zîv hilnedigirt, dida feqîr û xîzanan û ji eshabê xwe re wiha digot, Ji bona xatirê min hey ji kesên qels û xîzan hebin, bêguman Xwedê ancak bi saya qels û xîzanên we alîkariya we dike û rizqê we dide. Ew dewleta îslamiya ku wî damezrandibû ji bona xîzan û feqîra weke sîgortekî civakî bû. Ti car ji bona xwe nedixwest kesek zelîl û biçûk bibe. Merdî û camêriya pêxember jî wiha bû. Ew di nav hebûn û îmkanên fereh de heyat û jiyanek feqîr didomand. Lê ji bo alîkariya feqîran jî ji para nedima. Gelî bawermendan! Dema em jiyana wî ya feqîrî binihêrin, em dibînin ku ji pêştirê wê lîbasa ku li xwe dikir, lîbaseke wî yê din tune bû. Fena me ew ne xwediyê 5-6 qat cil bû. Dayika me Hezretî Aîşe wiha dibêje, Pêxember di vê dinyayê de rojekî li dû hev du caran bi nanê ceh zikê xwe têr nekir û çû. Ebû Hureyre jî bi sond dibêje, Ez wî Xwedayê ku ruhê Ebû Hureyre di destê wî de sond dixwim ku Pêxemberê Xweda sê rojan li pey hev eyalên xwe bi nanê genim têr nekir heta ku ji dinyayê çû. Nivînekî wî yê hişk, balgikî ku hundurê wî ji lîfên xurme tijî, firaxekî avê û postekî wî hebû. Serweta wî di dinyayê de ev bû, ji pêştirê vana tiştekî wî tune bû. Cenabê Umer Xuda jê razî bê rojek tê mala wî û wî rewşa jiyana wî ye sade dibînê, digirî û dibêjê, Ey Qasidê Xuda! Qeyser û Kîsra di nav nîmetan de digevizin lê tu jî li ser hesîrekî hişk radikevî. Pêxember ji bona teskîna Umer wiha got, Ma tu qayîl nînî ku dinya ji wan re bê, axiret jî ji me re bê. Ev jiyana sade ne ya wî bi tenê bû, belkî jiyana efradê mala wî jî bû. Ji ber ku tişt di mala wan de tune bû ku werê pehtin, mih derbas dibû, agir di mala wan de nedihat dadan. Bi av û xurme îdara xwe dikirin. Qîza pêxember Hezretî Fatîma pirî bi destar genim dihêra, destê wê peqî bûn û pirî av dikişand, çermê destê wê qelişî bû. Ji ber vê qasê ji bavê xwe xwest ku jê re berdestîkî bigirê. Pêxember jê re wiha got, Ez çawa berdestî bidim te ku feqîrê ehlê sufê zikên xwe ji birçiya ditewînin? Gelî Mislimanan! Daxwaza me ji Xuda ew e ku qelbê me bi hezkirina Pêxember tijî bike, peyrewiya sunneta wî û pêkanîna emr û fermanên Quranê ji me re nesîb û muyeser bike. Amîn. Ala inne ehsenel kelam ve ebleğen nîzam kelamullah el-melik el-ezîz el-ellam.